Raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya heyva Tebaxê derket tê de çendîn babet û mijarên girêdayî bi rewşa Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê, Herêma Kurdistanê, Iraqê û hin babetên cîhanî gotûbêj kiriye. Raporta xwe de behsa vekişana Amerîka ji Efxanistanê kiriye, tê de ragihandiye, Ji ber wê vekişanê û desteserkirina tevgera Talîban, dibe ku herêm bi giştî tûşî nakokiyan ji aliyê îslamî yên tund ve bibe. Nexasim hin welat wekû Iraq û Sûriye û Yemen û Lubnanê berê rastî pirsgirêkên wiha bûne. Derbarê krîza Sûriyê PDKS'ê daye zanîn ku çareseriya siyasî di rêya civaka navdewletî û biryara 2254 re ye. Lê diyar e ked û karên diplomasî, herwiha komîta destûrî, Piştî karê wê di Cinêvê de hate têkdan û desteya danûstandinan ji demeke dûr û dirêj ve hatine rawestandin. Tişta li ser erdê jî çêdibe ji derencamên beşdarbûna welatên zilhêz in û Amerîka hewl dide Îranê ji Sûriyê dûrxîne û kar li ser şikandina hevpeymaniya Soçî navbera Îran, Rûsya û Tirkiyeyê dide. Tirkiye jî hewla yeksanekê di berjewendiyên xwe navbera Rûsya û hevpeymanên wê yên rojavayî de dide. Derbarê Herêma Kurdistanê PDKS'ê bal kişandiye ser wê yekê ku amadekarî ji bo beşdarî di hilbijartinên Iraqê de têne kirin. Lewma Herêma Kurdistanê rij de li ser nehiştina nakokiyan bi Bexdayê re, nexasim dosaya Kerkûkê û herêmên Kurdistanî û mijara 140. Herwiha rola berz ya Serok Mesûd Barzanî di danheva Mala Kurdistanî berçav û diyar e. Keda Serok Mesûd Barzanî jî ji bo bihêzkirina peywendiyan bi welatên navdewletî re berdewam dike ku encamên wê yekê vexwendina Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo Îranê ku weke serokê welatekî hate pêşwazîkirin û serdana Serokê Fransayê Emmanuel Macron û hejmarek partî û alî û pêkhateyên din hişmendiya Serok Mesûd Barzanî berçav diyar dike. Derbarê Rojavayê Kurdistanê PDKS'ê gotiye, hîn jî kiryarên binçavkirina bê serûber, dizî, desteserkirin û her curek ji binpêkirinan di dermafê gelê Kurd de li herêmên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî têne encamdan. Lê belê karê hêsankirina vegera koçberkirî û derbiderên Efrînê bo ser warên xwe têne kirin ku tevî her astangiyekê û sepandina bac û pereyan dîsa malbat vedigerin ku şêniyên Efrînê ew veger bi serhildanê binav kirine. Li ser danûstandinên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û PYNK'ê, PDKS amaje kiriye, hîn jî kelem û rêgiriyên ku PYD'ê diafirîne berdewam in. Tevî belgenameya navbera Balyozê Amerîkî David Brownstein û Fermandarê Qesedê Mazlûm Kobanê derbarê pêwîstiya nedubarakirina binpêkirinan di dermafê ENKS'ê, partî û pêkhateyên wê de îmze kiriye, lê berovajî wê yekê kiryarên PYD'ê di asteke bilind de zêde bûne. Wekû binçavkirina endamên PDKS'ê û partiyên wê ya herî dawî jî şewitandina nivîsgeha PDKS'ê li Amûdê bû. Partiya navborî tekez kiriye ku tevî wê yekê keda serpiriştiyarê Amerîkî berdewam in û biryar bû cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîkî Joy Hot bi her yek ji serokatiya ENKS'ê û aliyê din re hevdîtin encam dabana lê serdan bi sedema rewşa Efxanistanê li gorî ku hatine agahdarkirin nehate pêkanîn. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di dawiya raporta xwe de piştrast kir ku ENKS'ê her car amadekariya xwe ji bo berdewambûna danûstandinan dide diyarkirin. Lê bi mercê aliyê din pabendiyê bi sozên xwe bi belgenameya ku îmze kiriye bide. Herwiha serpiriştiyarê Amerîkî weke berpirs di ber neçarkirina aliyê din di pabendbûna bi bendên belgenameya ku hatiye îmzekirin dibîne. Ji ber ku ENKS'ê lihevhatina Kurdî wekû bijardeyeke stratejî dibîne û danûstandinê bi şêweyekî demkî û xemsarî û tektîkî tu carî pê re nake.